Belê rewşa qedexeya çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê, her wiha rewşa vayrosa korona û bandora vê qedexeyê dê çi be Rojîn Ehmed, Hevseroka Desteya Tenduristiya Herêma Cizîrê li gel min e. Dem baş birêz Rojîn Ehmed. Birêz Rojîn dixwazim bizanibim ev biryara ku niha rêvebiriya xwe ser wergirtî li ser pêşniyara we bi qasî ku em dizanin dikarê bi çi şêweyî rê li ber belavbûna vayrosa korona zêdetir li Rojavayê Kurdistanê bigire. Dengê min gihişte we birêz Rojîn Ehmed? Êvar baş bo we û hemû temaşevanê wê hêja. Rojîn Ehmed berdevka Komîteya Tenduristiyê ya Kantona Qamişlo. Rewşa Rojavayê Kurdistanê weke ku hûn dizanin vê dewa her 15 rojê dawî jî bi rastî hinekî ev nexweşî zêde belav bû. Derbarê wê de wek Rêveberiya Xweser ew biryarê dawî berî yanî ji îro pê de dest pê kirin. Qedexekirina gelek tişta anîne ser ziman. Her wiha kêleka wê de jî weke ku hûn dizanin hin hişyarî, broşorat ev tiştê her li nav milet têne belavkirin. Belkî dema pêş de hinekî bibe alîkar, hinekên pêşiya vê nexweşiyê bigirin. Rewşa niha bi rûzistanê em diçin, bi rastî nexweşî zêde zêde dibe. Roj bi roj em dinihêrin hejmara gelek zêde em rû bi rû tê. Ew jî sedema wê jî yanî komkirinê ku çêbûyî, ezayê ku çêbûyî, gotîn bêmesûliyeta milet ku nêzîkî vê nexweşiyê dibe, nepêkanîna wesaîlê taybetmendî ji bo xwe biparêzê, ew jî dibe sedemek û ev nexweşî gelekî zêde bû. Heger rewş bi vî awayî bimeşe di dema pêş de wê gelek zêde bibe. Ji ber wê jî niha di vê dema hat ev biryarê hat hatina standin. Di heta heftî te dî dih roj dî yanî heger milet bibe erîkar îhtîmal heye hinekî pêşayê girtin. Ama ku bi rastî nebe erîkar wê hejmar zêdetir bibe. Birêz Rojîn Ehmed niha belavbûna vayrosa korona ne tenê li Rojavayê Kurdistanê bêguman li tevayiya cîhanê niha bi hatina sermayê wekî pêla duwem tê binavkirin. Ev pêla duwem li Rojavayê Kurdistanê piştî vê qedexeya ku ku niha ji alî rêveberiya xwe ser de dê pêk were, gelo derfetên baştir dikarê ji Desteya Tenduristiyê re pêk bîne ku hûn bikaribin baştir rêgiriyê li belavbûna vayrosa korona bigirin? Bi rastî heta demekê niha hinekî desteya tenduristî heta niha bûye bersiv. Yani weke ku hûn dizanin bajar bajar ew mijin ser mistewa mentiqa hin navendê ezlî hatibûn çêkirin. Derfet û imkanê rêveberiya xweser hatibûn hazirkirin. Niha jî haziriyê nexweşxanek dî li bajarê Qamişlo tê kirin. Ji bo dema pêş de heger hejmar zêde bû yanî bi rastî wê bi xwe zêde bibe yanî weke ku hûn dizanin seranserê cîhanê ev nexweşî Roj bi roj zêde dibe û kete gotiyanê ser ziman ber zivistanê çê nexweşî bi xwe zêde zêde belav dibe. Yanî weka em dizanin niha derfet û imkanî heyî wê heta astekê têrî bikin. Bes rewşa pêşiya me wê çawa be rastî ne diyar e. Di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim Rojîn Ehmed. Niha Tê gotin ku di rewşa dermanan de, peydakirina derman de niha zêdetir gav pêş ve hatine avêtin. Tendirustkar çi çi bizişk bin, çi nojdar bin dikarin baştir hemberî vayrosa korona têkoşînê bidin. Laşê insanan zêdetir dikarê li hemberî vayrosa korona li ber xwe bide. Li Rojavayê Kurdistanê weke Desteya Tenduristiyê vê vê rewşê hûn çawa dibînin? Zaten ber zivistanê diçe wê menaet gelekî kêm bibe. İnsan heger bi xwe re nebe alîkar bi rastî weke deste jî yanî imkan û derfet tenê nexwe dema rewş giran bû ancak ev navendê ha hinekî bibin bersiv. Bes gereka milet hişyarî di wê milî de hebe li xwe miqate be Ber û bigihê wê rewşa ku em dibêjin ew rewşa giran e ku hewceyî menfesa bê an oksîjenê bê an merakizê ezlê bibê. Yanî weke navend niha bi rastî ji xwe ser kantona Qamişlo dikarin bêjin weke 270 jî hatine hazirkirin.